Para Jesus aquela bonita. De ka em bi xêr hatina Xwedan bikin di nav xwe de dildarno. Xeleka me yê îro ji bernameya baweriyê gelekî xweş e. Em ê perestina Xweda bikin û em ê jê re dua bikin û em ê bangî wî bikin û destê Xwedan yê di jiyana me de bi kar bike. Û ez dixwazim ku biaxivim ser babeteke gelekî girîng. Berî ana min waz kir ser vê babetê ser sozên Xwedê. Bingehek heye ez nikarim jê bibihurim û ez dixwazim ku bi we re parve kim. Dema ku min dest bi vê zincîrê kir ku ez fêr bikim, min dest bi nameya Bûlus kir, nameya diduwan, beşa yekê û ayeta bîstan. Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebin, erêyên wan di wî de ne, ji ber vê yekê bi navgîniya me bona bilindahiya Xwedê, amîn jî bi navgîniya wî ye. Sozên ku Xweda dane me, Yek ji wan jî tune ye ku li dervey eriyên ku di Îsa Mesîh de bin û ew di tekîda wî de ne. Ew eriyên wî çi ne ê ku ji me re ne? Wateya wê ku Îsa maf ji me re kirî. Roja ku hûn dibîsin gotina ku gotina Xwedê an hûn têwa pîroz dixwînin û hûn dibînin ku nemetek heye ji we re ye û dilê we şa dibe dema ku hûn vî tiştî fêr dibin, wê demê hûn radigihînin û ku anha min nemetek stand. Xudan nemetek da, Xudan da, Îsa didê. Û li vê derê dibêje ku Îsa daye û ê ku ê erê ji wî re ne û bi ragihandineke din Xweda wada xwe bi cî anî û ew ê berav bike. Hûn dikarin ku gotinê belav bikin bi navê wî pîroz û ew ê gotina we tekîd bike. Li vê derê di vê parçê de dibêje, Beşa yekê ji nameya Bitrus ya Korontos, Qenc bibîsin, di ayeta bîsta de û erêyên wan di wî de ne, ji bo bilindahiya Xwedê bi navgêniya me, her tişt bi nav ji bo bilindahiya Xwedê ye bi navgêniya me û ev e ew bingeha taybetî û ev ez ana dixwazim ji bo nameya di duwan ya Bitrus û beşa yekê, ji ber bi navgêniya yê ku bi bilindahî û xawênî bangî me dike, qudreta wî ya îlahî hemû tiştên ayîdî jiyanê û teqwayê daye me, bona bi navgîniya vana wekî hûn ji şehwetê û fesadiya ku li dinê heye xelas bûne bin û bi vî awayî ji xwezayiya îlahî re bibin pardar wadên bi rûmet û zehf mezin ji me re hatiye dayîn. Çi dixwazê go bêjê Xudan ji me re dildarno? Dixwazê go bêjê hemû bûyerên ê go bi jiyanê ve têne girêdan û bi teqwayê ve ew ji me re hatine dayîn. Lewma hewce tune ye ku em her tim ji wê ji Xwedê bixwazin. Xwedayê min ez bi hewceyî şefayê me. Ne xema ku hûn bêjin, lê nimeta fêmkirinê jê bixwazin. Jê bixwazin ku we fêr bike û wê ji we re diyar bike di kitêba pîroz de. Yê ku ez ji we ku tê xwestin ew e. Ji ber ku ew berê ji we re hatiye dayîn. Tiştek li wê derê nema ku Xweda îda bidê we. Çi dibêjê? Her tişt, her tişt, her tişt ê ku bi jiyanê û bi jiyana pîroz ve tê girêdan û heger Şehwet tê ji we re û heke di jiyanê de hûn didilpekin, hûn dikarin wê bindest bikin. Hemû tiştê ê ku bi qenciyê ve tê girêdan, ew ji me re hatiye dayîn. Heger hûn bi hewceyî hêzekê bin ji bo şefayê an ji bo serkeftina jiyanê an ji bo çareseriya astengiyê di jiyana we de, Têkiliya xwe bavêjin ser Xwedê. Ji ber bi navgîniya zanîna yê ku bi bilindahî û xawênî bangî me dike, qudreta wî ya îlahî hemû tiştên ayîdî jiyanê û teqwayê daye me. Yê ku em pêwistî wê ne ku ev zanîna rewanî ku ji me re hebe ya Îsa di gotina wî pîroz de a ku bi rûmet û qudretê bangî me kiriye, rûmet ji Xwedê re, hêz ji Xwedê re. Ev hêza ku bi navgîniya wê em dikarê ku bihêlê mirovekî ku li ser nivîna mirinê ye, dikarê ku bihêlê ku di tenduristiyeke qenc de bê. Ev rûmet ji cem Xwedê ye. Ev e ya ku bi kar anî ji bo ku her tiştî bidê me. Bi navgîniya zanîna wî a ku bangî me kir, bi navgîniya qudret û xêrê de. Dema ku ez vê hêzê nas dikim a Xwedayê min, Mucîzeta qudreta îlahî û ez pê bi kar tînim û ez hêza Xudan û fedîla wîna bi kar tînim, wê demê ez ê her tiştî bistînim. Hemû bûyerên ku. bi jiyanê ve tên girêdan û ew nayê girêdan bi olperestiyê ve dema ku mirov sibêh û êvarî dua dikin û her tim rojî dikirin û tiştekî ji Xwedê re diyar dikin. Ya Xudan got te min şefa kir ez ê vê ez ê vê kara xwe yê lingişkestî bidime te. Ne gerek e ku hûn wek van kara bikin, bivîsin. Ji ber binavkêniya zanîna yê ku bi bilindahî û xawênî bangî me dike, qudreta wî ya îlahî hemû tiştên ayîdî jiyanê û teqwayê daye me. Bona binavgêniya vana wekî hûn ji şehwetê û fesadiyê ku li dinê heye xelas bûne, em çiqasî bi hewceyî ku hîn zêdetir ji Xweda bibin, em çiqasî bi hewceyî ku têkevin kûrbûna Xweda de. Û em bibînin ku çiqasî Xudan Xwedayê me xweş e. Û ya ku ji ber ku yê ku kêmê me ye di jiyanê de, gerek em zanîbin çiqas ev soz hêjan e. Ev fêrbûn li ser rûmet û qudreta wî, binavgêniya hêza wî, me sozên wî ê gelekî hêja me stand. Ne soz ne biçûçik in, lê gelekî mezin in. Soz ne mezin û hêja. Çima van soza didê me? Ji bo ku hûn bi wê bibin pardarê xwezaya îlahî. Dildarno tu ol tune ye ku van tişta rave dikê, tu dîn di dinyayê de tune ye. Hemû tiştê ê ku me fêr dikin ew kar û û şabûnên ku dikin û qet hûn zêdeyî wilo tişkî dî fêr nabin. Ji bo ku hûn bi navgîniya wê bibin pardarê xwezaya îlahî. Ev tiştekî zêdeyî fikir e. Ev Încîl, Încîla jiyanê ye. Ka em bînin ber çavê xwe ku Încîl ew dinyayê a ku li vê derê ye û em helb em bi kêmanî em dikarin ku bi dest bidinê de. Na, lê bel zêdeyî wilo heye. Hûn dikarin ku pê hembêz kin. Hûn dikarin di kûrahiyê de herin bi wêna. Hûn bi navgîniya Încîlê hûn dikarin bi kûrahiyê ve herin. Ev tiştekî gelekî hêja ye. Ew bûyera ku hûn wê bihêlê hûn bibin mirovne gelekî hêja û ev e ya ku ji bo her mêr û jinekê. Bêyî ku em pê bifikirin heke çûne dibistanekê an na, heke dewlemend bin an feqîr bin, heger dirêj bin an kin bin, heger qelew bin an zeîf bin. Heger çermê we spî bê an reş bê, her yek ji me firsende wîna eyn ew heye, ji ber ku em tev de zarokên Xweda ne û qet cudayî tune ye di navbera me de. Cudayî ew e heger em ê xwe bi kitêba pîroz ve bigirin an na û an ha gerek e hayê me jê hebê. Dê dijmin wê her tiştê ku dikarî yê bikê ji bo ku me dûrî hebûna Xwedê bikê da ku vê nimetê ji me bidizê. Û careke din dest bi xapandina me bike. Ya Xwedan, ez nikarim qet vê fêm bikim. Ez nema dikarim vê tehmûl bikim. Şiyar bibin dildarno, bi nimetê xwe bigirin û wê ji we re bi navê Xwedan Îsayê ji we re bê dayîn. Bona binavgîniya vana wekî hûn ji şehwetê û fesadiyê ku li dinê ye heye xelas bibin. Û bi rengekî din em ê xelas bibin Û em ê vê xelekê dûr bikin û ev fesadiya ku bi şehwetê li dora me tê çêkirin. Bi navgîniya cihê me û bi navgîniya şehweta bedenê an şehweta çavê an şehweta ku çav dibînin an şehweta dilê me û bi hemû aliyê cîhanê em ê ji vê xerabiyê xelas bibin û ji vê xeleka xerabiyê a ku tiştekî nake xeyrî ku me xera bike. Ji ber binavgîniya zanîna yê ku bi bilindahî û xawênî bangî me dike, qudreta wî ya îlahî hemû tiştên ku hindî tiştê ayîdî jiyanê û teqwayê daye me. Bona binavgîniya vana wekî hûn ji şehwetê û fesadiyê ku li dinê heye xelas bûne bin û bi navî awayî ji xwezaya îlahî re bibin bardar wadên bi rûmet û zehf mezin ji me re hatiye dayîn. Girêdana bi Xwedê ve bûyereke ku hêja ye em pê ji bo wê bixebitin û ji bo em zêdetir zanîbin ev ew ciyê ku gereke hûn tê de bin. Dûrî îlhama Xwedê tiştek tune ye. Hûn her tim pirs dikin û pirs dikin û pirs dikin û hûn rêka xwe vedikin di jiyanê de wek ku her tim yekî ku pirs dike ser tişta û qet tiştekî nastînê. Lê belê bi navgîniya Kitêba Pîroz hûn xêra Xwedê didibînin û hûn dizanin hûn dikarin tişt eynî wan tişta bikin ê ku Îsa kiriye. Û hûn li ku derê bin? Hûn bindest bûn û hûn westiyane. Û ti ewlehî di jiyana we de tune ye. Qet bi wilo bi vê nefikirin. Dostno şiyar bibin, Xweda dixwaze ku we bilind bike, Xweda dixwaze ku jiyana we pîroz bike û Xweda helbet yê pîroziyên xwe bide we, pîroziyên ku hûn gelekî bi hewceyê wê ne û ev tev de dike ku bi ra bibe rastî di jiyana we de bi navê Xwedan Îsa. Amîn. Ez dixwazim pirs kim, ma gelo ev bawermendê tev li ramyariyê dibin dikevin gunehê de? Na, ez bawer nakim. Ez bawer dikim hemû yên ramyar bi hewceyî ku gotina Xwedê nas bikin û wê demê em qet van tiştê ê gelekî nexweş em ser wan nabîsin. Ji ber ku ew yê ku gotina Xwedê dizanin qet tiştekî şaş nakin. Û heta ku ketin tecrîbê de. Û mînak ku em bêjin firsetên hêja ji wa re tên, ji ber ku Îblîs dizane ku çawa va fersenda çêbike. Tê bîra we Yûsifê Ramî yê ku çû ji bo ku bi hekîmê Romanî re biaxife û laşê Îsa xwest. Ew endamek di meclisa kalepîran de bû. Ew mirovekî bi rêz bû. Lewma gelek ramyar hene ku bi rêz in. Çawa em dikarin ku bi hewce ne hemû yên ramyar, hemû yên ku ketina cihên kar de bi navgîniya milet de ew mirov ne ku qet ji ber bingehên xwe bernadin, mirov in ku bi hestên yê dî difikirin. Wê gelekî pîroz bin û qet îhtîmamê nakin ku pey tiştên xwe bikevin. Lewma ez bawer dikim yê bawermend gerek e bi hayê wî ji fikrê wî hebe, ji ber ku ew naxwaze ku kesek bi fesadiyê wîna îtîham kin. Lewma ku çi îhtiyacên wan yê taybet hebin gerek e ji dev wana berdin. Na, hûn ne hazir in Careke din, ez dizanim ku ez zeîf im û ez ê di dawiyê de xerabiyê bikim. Ew ên ku bi rastî ji Xweda ditirsin, yê ku sekinîne li ser ku li paş Xwedê he bimeşin, ew hazir in ku têkevin cîna bilind de û gelê Xwedan gereke qenc bifikirin ser vî tiştî berî ku têkevê wir de. Ramyarî karekî hêja ye. Ma gelo bêxeletiya aqil ji Îblîs? Ma tiştek di kitêba pîroz de hatî nivîsandin? Min berê ev tişt nedît di kitêba pîroz de. Lê belê kitêba pîroz diaxifê li ser ser westabûnê. Ew mirovên ku tim westiyayî ne, heger tiştek tune bê got bikê, ev tiştekî ne hêja ye. Gelekî hêja ye ku tu karê te hebê, lê ya jê hêjatir gereke tu bi gotina Xwedê ve mijûl bibê. Nexema ku te madiyata xwe meşgûl bikê, bi vî awayî tê ê xerab bî. Gereke tu tiştna bikê ku hewîrdora te xera nekê û mirovan xera jî nekê. Dema xwe tije bike bi xêrê û dest bi kar bike ku te alîkariyê bikê û karê xwedan bikê. Wek ku xwedan bi rengekî taybetî ji me re got, her tiştê ku mumkin e û yê ku gereke hûn bikin, Gerek e li gor Xwedê bê. Hemû dikarin ku wilo bikin. Ka em bêjin ku bijîşkekî dirana heye û ji bo dirana wa bi kar dike û jê re gotin ku ev astengî li ba wa heye. Tiştekî biçûçik ku ji wa re bêjê, gerek e ji Xweda bixwaze ku Xwedê alîkariya wî bike, çavê wan veke. Ku em bêjin bijîşkek ku nexweşê wî eqlê wî tije fikirên xerab e. Destê xwe bide ser milê wî, here dêrekê ji xwe re bigere û li wê wê demê de tê ji van fikira xelas bibê. Me bi xêr hatina gelek mirovan kirin ku ew ji aliyê bijîşkan ve hatin şandin û ji wan re gotin ku dêr waz didê bi rengekî xweş. Hatin û xwedan wa pîroz kir û paşê çîrok ji me re gotin. Lê heger mirov dema xwe tije nekin û kitêba pîroz nexwînin, ew ti alîkariya ji dêrê re nakin û ew di tiştê ku bihîst ne mijûl nabin. Lewma bûyer nayê girêdan bi tiştê ku di aqilê wa de ye, lê belê di hundirê rihê wa yê ku vala de ye. Û kitêba pîroz dibêje, Zeman ji tijebûna dil ve diaxifê. Heger dilê wa vala bê ji gotina wa, ji gotina Xwedê, ew ê tije bin ji tiştên xerab û ên Îblîs. Û dema ku devê xwe vedikin, tiştekî ji qencî ji devê wa dernakevin. Ra dirust bin her tim dostno. Gereke ewlewiya we hebe ku hûn tim mikur bên û hûn ê alîkariyê ji Xweda bistînin. Bijî Suarêj, ez di tengasiyeke rewanî mezin de derbas dibim. Û Ruhê Pîroz dest da dilê min da ku ez biryarekê bistînim. Ez sê sala bi mêrekî re mam bê zewac. Ne li gor zagona mirovan û ne li gor zagona Xwedê jî. Û tiştekî dî jî min hêrs dikir. Min bi dayika xwe re jiyan dikir. Û ev tişt azadiya me girê dida. Bijîşk Suarez, Ez dixwazim jiyana xwe serrast bikim. Lê diyar e ku ev tiştekî ne mumkin e. Heger tu di dawî de hatî ba Xudan Îsa, Xwedê dizanê ku berê rewşa te çawa bû û ew bangî te dike ku tu nêzîk wî bê, li her tiştî mukur were ji wî nare û ew ê alîkariya jiyana te bike û nimeta ku tu bi hewceyî wê yê bidê te. Gerek e tu dirust bê. Tu nikarî Xudan bixapînî û heger jiyana te li hevketî bê jê re bêje, Ya Îsa ez vî tiştî naxwazim, lê dirust be bi wî re. Mikur were bi her tiştî ji Xwedan re û qet hewl nede ku tu tiştekî ji ber Xwedan veşêrê. Tu nikarî Xwedan bixapînî. Gerek e em her tim dirust bin û em rastiyê ji Xweda re bêjin, dilê xwe jê re veke û jê re her tiştî astengiyê xwe jê re bêje û Xweda dikarê û helbet wê rêberiya te bikê. Ku tu berê û Xwedan te nas kiribê û ku tu gihabê vê tevlîheviyê, gerek e tu bi rastî jê re bêjê ji ber ku tu bi agir dilîstî. Mirovên ku ê Îsa ne, ew winda nabin. Da ana ka em dua bikin dildarin û çavê xwe bigirin ya Xwedan. Ez di hebûna te de sekinî me û ez ji te dixwazim ji bo va hemû kesan. Û hemû yê ku li me temaşe dikin û me dibîsin, tu yê hêzdar, tu yê ku hemû ewledariyê yê te ye û tu yê qudret î û tu heyî di her dema ku em li bê derê bin û tu her tiştê ku di jiyana me de çêdibê tu dizanê, tu hemû mucîzetê ku çêdibin tu dizanê ku çawa çêdibin, hemû mucîzetê ê ku ê ku ev mirov tev de bi hewceyî wê ne. Ez ana ji te dixwazim ku tu dakevê bi hêza xwe li ser van rihê Ser van riha hemû tiştê ku gereke tu bikê bike, şefa bike û azadiyê bike, biguherîne wa pîroz bike, karekî pîroz bike di her rihekî ji van de. Ez ji te dixwazim ku tu ana vî tiştî bikê. Ez dua dikim bi navê Xudan Îsa û baweriya xwe bi baweriya wan ve dikim yek. Û ez ji hemû rihên dojehê re dibêjim ku jiyana van mirova ana berde bi navê Îsa Mesîh ji van riha derkeve.